Bi helkefta Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan li bajarê Qamişlo simînarek hate lidarxistin. Simînara Gojlayê Rêxistina Biratî ya Dîmokrasî û Mafê Mirovan hatibû amadekirin, gelek kesayetî û mafnas û berpirsên mafê mirova yê li bajarê Qamişlo kar dikin amade bûbûn û gelek gotar hatin pêşkêşkirin û hinik kesên ku amade bûbûn hatin xelatkirin ji bo karê wan di warê mafê mirovan de. Bernamcê me her mehê her mektebek du werşê hiqûq el-însan cem me ye. Me gelek munezzemat deribandin ser textît el-îstratîjî û werşat edalê întiqaliyê cem me heye textît el-îstratîjî îdaret munezzemat geyr ribhiyê û meşrûê me gelkî muhim û esasî gom ser şixulên wesîqet selam çê أو عبارة عن وثيقة سلام موقعة ji قبل وجهاء عشائر ورؤساء أحزاب. Ji berî 66 sala Umma Muttehîde Ehlan Alemî Hiqûq Însan derxist. Ev wesîqa hinê wesîqek mutekamil e ku hemî xelka wek hevî lê tê xê. Miletê bi xedda nezer qewmiya wî, ew dînî wî, ew lewnî wî hemî wek hev tên. Va 66 sala alem û cîhan îhtîfayê vê roja hinê dike. Miletê Kurd jî bêhtir e girîng e bêhtirê xelkê dîtir ji qewmiyatê dî îhtîfalê vê rojê bikin çiku heqê wa di vê elanê de wê hebe û seqafa hiqûq însan lê miletê Kurd de divê belav bibe. Merkeza me Merkeza Birazî a Diaxî ev semînare li dar xist û me Hinek ne ew hinek xortê me ê vê mecalê de şixulî me wan kerimand û me me da xuyakirin ji mirovê xwe nara eno ev maf ê bê ser em ê bimeşin ser vê yanî vê mecalê. Bi helkeftina 46 bîranîna bangan mafên mirova. Em gilkî spasiya navenda Teaxî dikin ku ev aheng îro li dar xist û em pîroz kirin wek kesin çalak dibin di warên mafê mirova de. Ev pîrozbahiya ha ê min ez dibînim giringîk wî heye ji ber di hişên xelkên herêmê de guhartinek çêdibe ji aliyê rexnê di Ta aliyê avakirinê û şehnaziyê. Ev nav bi xwe jî mirovan tehf dide, mirovan geş dike ku karibin di karê xwe de berdewam bikin bi hişek vekirî û bê westayî. Semînarên bi vî awayî giringiyeke wayê teybet heye, ji bo her kes divê zanibe mafê xwe. Sebrî Fexrî, Ark TV, Qamişlo.